Hêvî FM dema we xweş be. Ez Haystan Hec Mistefa bi we re me di goşeya peyvên ristî. Ez ê îro peyvê hunermend û hozan Şivan Perwer diyarî we bikim. Şivan Perwer peyvên xwe, helbestên xwe, awazên xwe didî wek peyamekê ji miletê xwe re û digo, Divêm bilind bibi doz, fireh bibi çand, rengîn bibi ziman. Û di Hêvî FM de em jî bi hêvî ne ku çi tiştê bê pêşkêşkirin peyam be ji miletê me re. Ez bi hêvî me guhdarên hêja her yekî ku tiştekî bêje, her mamostak, her hunermendek, her rojnamevanek, her dê û bavek çi bike û çi bêje bibîne wek peyamekê ji miletê xwe û welatê xwe re. Em li çiya ne, digel heval û hogiran e. Şozanê xwe tembûra zîz, dengê zelal, divê min stranekê bîzim. Beraya çiya çendî xweş e, rûyê wan spî û azad e, lê jêra wan girtiye tijî xirabî ye. Cûdî, sîpan û agirî bûy war û keleha lez û beza me, weke dayikekê me hembêz dike çiya. Wa hozan û tembûrvan û ka di stranekê bêje lo, bera ji dengê te were kela dilê dayikan, axîna bûk û keçan, Hawara bin destan, keserê azadîxwazan û giriyê zarokan. Bêje hevalo mala me bûy kunê şikeftan, bahoz, moran, tozan, sûr û pêsiyên berfê girtine ber deriyan. Hawirdor ketiye destê zordaran, neyar ne bi tenê cendirme ne heval. Sermayê, birçîbûnê, talanê, hêvîwendakirinê, dozberdanê, qorîcîbûnê lê nasekine dilê azadiyê mezin e. Bêje strana Hekîm û Hekîmê Serhedê. Bera dengê te xwe berde şax û newalan, Şah bike dilê şalûr û bilbilan, Xweş bike dilê kurdê bi sala berê Ji ber zilma şah û padîşahan, Tev zar û zêçan welat berdan, koçber bûn, Ta Yêrîvana Ermeniyan, ta Libîsa Gurciyan, ta Bakuya Ermeniyan, Almaata Kazaka, ta Moskowa Rûsa. Şerpeze bûn, bi sala fenahinde bûn, lê hîn bi hêviya welatekî serbixwe û azad in heval û bêje. Li dawiya sedsala bîstan bi hezaran mirovên bêguneh qir kirin, bi biryara Bexdayê koçber kirin, bê ser û ber ji kesî nehat xeber, va dayik û bav dest ji hev qetiyan, zarok sêwî man, kes nizane çi hatiye li serê wan, ya li sehrayên Erebistanê ya li zindanê Bexdayê mirin hevalo, bêje, strankê bêje. Welatê min me bûbû zindan bira, zindaneke çarderî, li ber her deriyekî zebaniyek sekinî bû. Hin serok û rêberê me destê wan ketibûn şermezariyê, ji qehra wan zebaniyan bi bedena hev diketin, dihat kuştin bira bi destê bira, dostêk diçûn û zebanî kêf û seyranê dikirin. Ma tu dizanî çi bi serê me de hatibû lo? Birazê bûbû milîtan, mam bûbû qoricî. Xal bûbû pêşmerge, xwarzê bûbû caş. Lo te dî kurda çekan didan sîngê hev, bi hev re dibûn neyar û qelaş. Ma kî ji şevê hez dike bira bera rûyê şerê reş bi li ku derê hatî dîtin xal û xwarzê, ap û birazê, mirovên hev wek kewên gozel hev dixin dixistin tax û dehfê hin ji bo azadiyê hin li dijî azadiyê lê dijmin ji me digirt fêdê û ew hemû dibû giraniya azadiyê hevalo. Lê bi hemû rengên xwe jî doza azadiyê nayê berdan mezin e de hêz bidine xwe û bixebitin Girîng ji me re berxwedan jiyan e.